Gelî temaşevanan bi xêla xwe parve bikin. Bila weşana me ya zindî zêde bibe. Temaşevanê me hindik in. Em dixwazin bibe bi hezaran. Ê va qehbika, çirtika, bêheya û bêedeba ya vayê got tembûrê, daholê û zirnê û tiştê fehş û çepel dibêjin, ê wa çima temaşevanê wa zêde ne û çima yê me bila hindik bin. Behsa rihê, ana rih mekruh e yanî ku zilam riha xwe bi timamî bixsênê ne baş e mekruh e. Yanî ya herambûnê ne heram e lê belê mekruh e. Tiştekî ne spehî ye. Heq e ku zilamê misliman riha xwe berdê. Lê ku riha xwe berda jî bila ne şibêhnê va însanê xirab. Tê va hinek şerqîcî, sanatçî, futbolcî vanê eware û serserî ew jî riha xwe diberdin lê ne riheke di tîpê îslamî de ye. Riheke wilo genî û fehş û çepelî ye. Ewa wilo ne. Yek dibê kurê min 10 salî miriye ma çime ser tirba wî ma min dibînê an no. Nexêr ya dîtinê nabînê. Lê belê mirî dengê min hot çêwa hesa min hot dikin. Belê. Pirseke din ê temaşevanek dipirsê Divê sê keçikê min hene ez wa dime xwendin bi Quranê, ez Quranê bi wa dime xwendin ma xêr ji bav û dê re heye an nîne? Belê çawa xêr nîne? Xêra mezin jî ew e. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi dibêje? Divê qencê we ew e ku xwe bielmênê Quranê û hineke dî bielmênê. Ê eva tu zaroka xwe dielmênê Quranê. Heger tu jê re dibêjê, heger tu dişênê ber destê hineke dî, eva tu dibê sebebê elmandina wa zaroka. Qencê we ew e ku xwe bielmênê Quranê û qencê we ew e ku hineke dî bielmênê. Eva tu sebebiyatê ji vê re dikê. Xêreke zaf mezin e û qencê we Pêxember aleyhissalatu vesselam divê ti dê û bavekî ji zaroka xwe re mîraseke qençtir ji vê mîrasê çêtir nehiştiye got çi ya? Got wî zaroka xwe bi edeb û terbiya îslamî mezin bike. Yanî got dê û bavek Ji zaroka xwe re çi bihêlê gelo çêtir e? Mal û mulk, xezîne, dikan, erazî yanî van bihêlê baş e. Lê belê an edeb û terbiyeke îslamî jê re hiştibê wî bi edeb û terbiyeke îslamî mezin kiribê ji vê çêtir tiştek nîne bi edeb û terbiya îslamî. Dibe pere ne ku em li erdê bibînin, ma em wa pera bidine camiyê bi xêrtir e yan em bidine yekî feqîr bi xêrtir e? Ferq nake. Îhtîyac bêtir bi kîjanî hebe bide wa. Wekî din, tu ne mecbûrî wî perê ku te li erdê dîtî îleh tu bidê feqîrekî yan tu bidê camiyekê. Tu keyfa xwe yî. Tu karê wa pera bixweyî jî. Ewil perekî ku te dît li erdê tiştekî bi qîmet te dît, tê salekê li xweyî bipirsê. De heke te xweyî dît, te dît, heke te nedît, hingî tu wa pera dikarê bixwê. Lê li ber te dibine deyn. Kengî te xweyî dît, piştî 100 salî dî jî bê te xweyê wî dît, divê ku tu teslîmî wî bikê. Yanî bixwe, lê belê kengî te dît, divê ku tu bidî de. Ha. Lê got ez naxwim, ez ê bidime hineka, tu bidê camiyê jî, tu ji kîsî xwe didê camiyê. Siba goyî dî xweyî derket, Xweyî derket tu nikare bê wele min perê te dane camiyê min dane feqîrekî. Ew hingî weke got te ji perê xwe da bê êdî tê deynê wî zilamî perê wî zilamî tê bidiyê de yanî. Yanî tu nikare bê wele min perê te ji te re kirine xêr wilo çênabê. Belê Quran xêra wê ji saxa re jî heye û ji miriya re jî heye. Min ho Quranê bixwênê ji saxa re jî çê û ji miriya re jî çê. Yekî dît bê ma go pîrek heywanekî bigurênê goştê wê tê xwarin an nayê xwarin. Belê pîrek jî û zilam jî heywanekê bigurênin û bê Bismillahirrahmanirrahîm goştê wê tê xwarin. Yanî 100 zilam li wê dê rûniştî jî bê pîrek wê heywanê bigurênê çê dibê goştê wê tê xwarin yanî helal e. Ji xeynî mislimana Kafirê xwedî kîtab weke filaha Yehûdiyan ev jî heywanekê bigurênî çi zilamê wa çi pîrekê wa. Yanî pîrekeke filah, pîreke Yehûdî, zilamekî filah, zilamekî Yehûdî heywanekê bigurênê û navê Allah li ser bêjê û got bê Bismillah em misliman dikarin goştê wê bixwin helal e. Lê ê got ne xwedî kîtab bin. Ê got. Kîtab ji wan re nehatiye dayîn. Kîtabê ku Xwedê behs kiriye Tewrat û Încîl û Zebûr. Ê ku ne xwedî kîtab bin, weke Mecûsiya, weke Êzîdiya, weke Hîndûîziya, Konfîçîziya, vanê ku muşrik, evana heywanê bigurênin goştê wan nayê xwarin. Ew heywan goştê wê nayê xwarin. Lê belê ji xeynî goşt Êzîdî bê, Mecûsî bê, Hîndûîzî bê, Konfîçîzî bê, xwarina wa tu dikarî bixwî. Yanî here mala yekî Êzîdî savarê, tirşikê, fasûliyê, xwarineke dinê tu çi dixwî bixwe. Va xwarina dikarî bixwî. Lê goştê ku guran dibin tu wî goştî nikarî bixwî. Yanî xwarina ku goşt nade bê, goşt bê tu nikarî bixwî. Lê here bikeve ser wa xwarinê dinê tu têr bixwe, helal yanî nanê wa bixwe, nan. Û va xwarinê weke savar û birinc û tirşikê û tu çî dî dixwî bixwe yanî. Lê belê goşt tu nikarî bixwî. Yanî rastiya meseleya ve îdî gomo em vê dibêjin îdî hinek aciz dibin diqeherin ê yaw Rebê me ev gotiya. Ê ma îdî xwe tane dibê tu nikarî goştê go wa gurandî heywana wa gurandî tu nikarî goştê wê bixwî. Ê îdî ji bo ku dilê te nemênê ez bêna wela tê xwarin. Yaw gava ez bê Xwedê gotiye nayê xwarin û ez jî bêna wela tê xwarin ê min keyfa te hat min keyfa te anî tu razî bûyî ê neyîdî Xwedê ji min xeyîdî. Ê ma êdî ji bo ku tu keyfa te ji min re were ez Xwedê ji xwe bixeydênim. Bila Xwedê nexeydê tu dixeydî jî gorî ma te kirî. Ha ma çi bikim? Ma êdî ji bo keyfa te ez qanûnê Xwedê ez biguherênim. Belê ser înternetê miho zêra bidê û bifiroşê, bikirê û bifiroşê heram e bi kêr nayê. Tê de hîle û sixtekarî û heramî heye. Ji xwe perê te di banqê de bin û tu wa pere dibê gazê kime zêr geh kime yanî tiştekî perekî dolar û filan bêvan euro ew perê te nav destê banqê de ne ê ji xwe re faîzê dişixulênê tu jî şirîkê wa guneh î. Tu çê banqayê, ha va hevalê Wesfî pirseke dî kiriye, hege pirsa te ev bê em fêm dikin. Tu çê banqayê, banqa malekî dikirê, mesela xanîkê, erebekê dikirê ji wê şirketê yan ji xwe yê xanî xanîkî dikirê û wî xanî dî difiroşê te. Xaniyê ku mesela bi sed milyarî kiriya, kara xwe tavêjê ser dibê 150. Ez vî xaniyê ku min bi sedî kiriye dime te bi 150 milyarî û tê wa deynê xanî di navbera sê çar sala pênc sala de tê bidê min ev ya helal e ne faîz e. Lê ku banka pera bidê te bê ha ji te re sed milyarî û here xanîkê xwe bikire û piştre wî sed milyarê min tê kê 120 150 milyar tên min vegerênê ew hingî faîz e heram e. Gelî temaşevana bi xêra xwe parve bikin bila xêra we bê mezin temaşevanê me hindik in. Sed, 115 hindik in. Bila herê çarsedî. Ka îro bê ma reqor naşikê bi izna Rebbil Alemîn. Reqorê bişkêne. Bi xêra xwe. Bila îro temaşevan bila hene çarsedî. Em bibînin. Gelî temaşevanan bila xêra we bê parve bikin. Hevalê xwe dawetî wê bikin. Sayfa me zaf pêş ve naçê. Bila xêra we bê.